Belê bînerên me em niha li dikanek ji dikanên fîkiyan e, dikanên şekiran e li bajarê Dêrikê. Niha rastî qerebarixek pil mezin li bazêr peyda dibe bi bonaya hatina cejna Remezanê siba roja yekemîn e a cejna Remezanê pey re cejna Newrozê ye. Lewra gerên Dêrikê amadekarîn xwe dikin da ku her du cejnan bi hev re pêşwazî bikin. Ev dîmenên dikanek ji dikanên bazara Bajarê Dêrikê ne, êdî gel şekiran dikirin, fîkiyan dikirin, xwe ji bo cejnê amade dikin. Em dixwazin rastî hema li vi derê çend peyama bigirin derbarê şekirên Eydê de, derbarê em bêjin buhayên şekirên Eydê de îsal çawa ne bi delê, bi dilê milet in, ne bi dilê milet in, milet çawa dibînin. Îsal baş e, gor salê dîtir baştir e elhemdullah. Gotî esar munasib e, ne wek salê dîtir e û murata alemê jî dikin gor vî wed'ê dê nê. Û sal salê xweştir dibe înşallah ber û xweşbûnê ye û înşallah me hêvî ne hê xweştir bibe rojê demê pêş de. Ev cara yekemîn e ku her du cejn dikevin pey hev. Hûn dibînin milet gelek haziriya dike û milet bi coş e. Û ya herî meztir îro esîrê me jî werine berdan. Keyfekî mezin e ji bo gelê Kurd û esîrê xwe bibînin îro ji zindana derkevin. Her du aliya vê ji hem hikûmeta demkî û hem ji alê rêveberiya xweser ve. Û milet jî em dibînin hem pêdivî û alavên cejna Remezanê û cejna Îdê, Îda Newroz ya ku di 21 Adarê de tê. Em bi hêvî ne ku salekî keyfxweşî derbas bibe û li ser miletê me û ser gelê me û em saxî û silametiyê ji hemû gelê me re dixwazin û serkeftinê ji bo hemû gelê Kurd. Gelek spas. Belê bînerê me rastî gelên Dêrikê dibêjin kêfxweşiya me temam dibe. Kêfxweşiya me ew dibe dema ku hemû dîlgirtiyên me werin berdan. Ji xwe îro jî fermandarên Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş Siyamend Elî jî da ragihandin ku îro saet yekî nîvro de li Hesekê 300 dîlgirtîn dê werin berdan. Ev jî di çarçova peymana di navbera Hêzên Sûra Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Veguhêz de ya 29 Çileyê de yek ji bendê wî herî sereke ew bû ku Pevguhertin di navbera her du aliyan de çê bibe û hemû dîlgirtin werin berdeş xwe. Niha ev dîmenên sereke ne ji bazara bajarê Dêrikê ne. Bi hatina cejna Remezanê û cejna Newrozê re qerebalexekî pir zêde di nava bazir de peyda dibe. Milet êdî xwe ji bo cejna Remezanê û cejna Newrozê amade dikin. Dayê tu çawa yî? Siba Eyd e. Hêj niha va Eyda te em pîroz dikin. Her du Eydê me îsal pey hevdon e. Cejna Remezanê û cejna me yê jî. Wîn çawa pêşwazî dikin? Wîn çi wîn çi dibijin? Wellahî hema me bîn hemî yek bî me tiştik dî navê. Hema hûn hemî yek bî me tiştik dî navê. Yanî hûn dixwazin gelê Kurd bin yek. Erê Xwedê hema Kurd bo yek em hemî ev tişte li vê. Me wê vê dixwazin. Em vê xwazin. Ji vê zêde em tiştikî dî naxwazin. Belê bînayê me rastî jî yanî em niha bazara bajarê Dêrekê ne. Peyama gelên Dêrekê bi kurtasî dibêjin Divê ev cejn bibe cejna yekîtiyê, cejna demokrasiyê, cejna yekîtiya gelê Kurd. Dibêjin peyama me bi taybet yekîte nedaye. Erê ez gûn. Ya me hema ew e Kurd bû yek. Xwedê me ev li vê me tiştî dî navê. No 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 hema me saxiya hewe me tişt tişt me kêm nîn. Hema hûn sax bî me tiştek dî navê. Gelek spas em spas. Ser serê min, ser çavê min kurê min. Saxiya te û birê te û cimaetê hemiyê. Belê bînerên me, siba cejna yekemîn a Remezanê, dovra cejna Newrozê ye. Peyama gelên Dêrikê ew e ku hêvî ne ku ev cejn bibe cejna aramiyê, cejna azadiyê, cejna wekheviyê, cejna yekîtiya gelê Kurd, cejna berdana hemû dîlgirtiyan, cejna vegera bi ewle ya koçberên Efrîn û Serêkaniyê li ser cihê warê xwe.